Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan sad, bînerên êvara Badînan xweş halîn careka dî em û hîn geştîne fêkudu ji bo pêşkêşkirina bernamê heweyê rojane êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan çend kesana bo yekî li vêrê giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoya ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên berêz, ev rûkem rabûne mêvandariya mamosta û doktorê zor berêz, Doktor Ehmed Safar, mamostayê zankoyê û aborînas. Babetê me yê ev rûke anehiya xwedê, dê li ser wê çendê bîtin qeyranên aborî û dirêjiya va qeyrana. Rêke çare dê çi bîtin heta ev qeyrane xelas bin? Me li Herêma Kurdistanê xwe li hêviya çi girtiye ku heta me li vê qeyranê xilas biketin, ku heta me bete kenarekê aramtir? Hewlên hikûmeta herêmê çi bûne ku me ji vê qeyranê xilas ketin? Heman dem de dê behsê hejmareka diya babetên hosakeyn yên ku her girêdayî bin bi van qeyrana, dê diktorê me yê hêja bersivên va pisyara det. Hînên hêja û xweştivî jî şên rêya wan jimara ewên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebît, dê gehîte diktorî. Diktor dest pê kir tu gele bi xêr adî ser sera ser çava ev rû bo êvara badîna. Spas êvara te jî baş. Zor zor spas. Diktor, wekî me berî vê gavê jî gotî pê nebêt qeyran ev e ji mêje xelkê me keftiye di qeyranê de û çaverê jî tête kirin em herê bêjîn ev rû sibahî duzba heyvek du heyv sê heyv Cenabê te wekû aborînasek, wekû mamostayekî zankoyê şareza di vî biwarî de tu dibînî hewlên cidî yên çareserkirina vê kêşê, vê qeyrana hosa mezin hatîne dan ji layê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve? Belê, bi navê Xwedê mezin, bi rastî destpêkê yanî ez bêjim cihê daxê ye. Ew hewlêt hatîne dan ne li dîv Giranî û metirsiya vê qeyranê eva nûke xelkê me yê herêmê yanî tê de û pê de çit mixabin ku tûşî çendîn qeyrana bûye. Yanî ne qeyrana aborî bi tenê ye, yanî qeyrana darayî bi tenê ye. Çimku evê qeyrana darayî û aborî çendîn qeyranê diyê dibe kêşan. Bi hemî layenê jiyanê be û xelkê me bi rastî sebrekî zêdeyê hey ku tehemila van zirûfa bikit û harîkar bit li gel hikûmetê çimku mesele mastireş îmkaniyet û taqeta hikûmetê jî gelek egerê hatîn û wez'ê peyda bî ku hêlayê ev qeyrane mastir bit û dirêjtir bit û çareseriyayê bi zehmettir bikevit. Yanî ji bilî qeyrana siyasî em bên ku ev xîlafa nûke di nav îdara hikûmetê de, xîlafa di nav parlemanî de, Wez'ê êmnî yanî êmnahî û eskerî ku nûke metirsiya ev têroristê DAIŞ'î. Ev wez'ê îqlîmî yê xirab ev e hemî wê dibine rêgir bo dîtina çareseriyekê bo vê qeyranê. Belê ez dibêjim ku ev qeyrane bo çi çêbiye? Li herêmekê, li welatekê xwedan saman û serwetekî rêkûpêk û baş û fetrek hatî ku geşepêdanekî baş çêbû û astê jiyana xelkê baş çêbûy, fec'eten çêbûye ev e Ne haleteke em bêjîn ku karesatek çêbûye yan jî meselen wez'ekî nearam çêbûye qeyran. Ne ev e bi dîtina min sebebê hindê ku êk nebûna planekê yanî Hikûmetê, îdara aborî, îdara darayî li herêmê iş salêt nota heta nû ke ew plana zanistî ya rêk û pêk ne ne dabîn nekiriye ku bişêt ayîndeyê misteqbelî bixwînit û bizanit ku ennehu demek diêt ev herême wê Hinde pêngava tabêj ev pêngave ne di perjewendî û ne di heziya xelkekê ev ê cîranê te yan heziya hindekê tu tu li gelê jî. Ber hindê wekû dibêjin îhtiyat nehat bikirinê. Du car dî yanî neşiyaye hikûmetê. Wextê ez behsê hikûmetê dikim ez. Behsê sulta îdarî û ya malî dike. Yanî ew ê ku îdara aborî bi rê ve. Belê. Hikûmetê neşaye sîstemekî îqtisadî yê guncayî li gel abora herêmê û li gel pêdawîstê di xelkê û li gel îmkaniyatê te li herêmê heyî. Bi rastî ê berze bîye di nav wez'ekê de ew wez'e em bêjin mewrûth e yanî paşmayê di rejêma çûy ku Iraqê jê wergirtî û neşaye biguhurit wî sîstemî piştî 2003 û ew guhurînê li Iraqê çêbûn yê siyasî, yê îdarî, yê îqtisadî şemî layena be. Hikûmeta Iraqê wê mayî di nav sîstemekî lawaz de. Ew êşe wê hatiye veguhastin bo herêmê jî ve tu dê berê xwe dê sîstemî ne sîstemekî azad e ku tu bêjî pêşbestinê serkertê taybet û sîka azad bikin û hikûmet bes kontrolê û çavdêriyê û tewcîha wê bikin. Ne sîstemekî merkezî ye ku hikûmet bişêt hemî xizmetguzariyê pêşkêşî xelkê bikin. Sîstemek lawaz e. Hinde cara dê ê tê îlankirin neho wela baba sîk azad e bezê sehkê hikûmet wê mayê têkirinê diket. Wê barê xwe giran diket. Wê xelkekê damezrînit. Wê îdara hindek kertêt Ev ê ku serekî yê ku abû li ser rat bit, hikûmetê xwe vegirtî ku ew îdarê bikit û îdarekî faşil e. Fe ew êk sîstem nîne. Du, siyasa darayî abûrî nîne ku bişêt ewlewiyata çêkit. Li dîv ka xelkê te çi dibêt, pêdawîstê xelkê çi ne? Wî cedwelek hebî. Cedwele ye, bizabit ewlewiyat ew e. Yanî ku îmkanatê te çi ne, pêdawîstê xelkê çi ne, tu Li dîf wan îmkaniyat e. Tu cedwelekê çêkî. Wekî her malekê ku vê gavê ez barê me zorbey malê heye. Belê, çi tiştê şemiya pêdivîtir tu dê dest pê kî paşî dê çi ye yê dî wekî sîstemekê. Xala sêwî ya şemiyê giringtir ewan behs kirî ku planek nîne. Evan ewlewiyata bikte ew cedwela te gotî cedwelekî zemenî cedwelekî zemenî û êkê yanî wekû dibêjin tertîba wê çêkir. Bêxte ser sikehê dirist. Ew dahatê bû hikûmeta herêmê hatî ji Bexda û ev ê navxweyî. Tu eger hinde hesabatê dê aborî bikî tu dê bêjî yanî ev e mefrûz e noke ev herêm e milmilanê li gel gelek welata kiriba. Yanî tu bêyî muedel salane yanî em bêjîn Eger em standerekê wergirin zêdetir û kêmtir dûrê 10 milyara pitir e jî bûdca herêmê. Zor can. Îhtîmale gelek pitir e bes ez dibêjim muedel. Kake mîzaniye bûdca Urdunê 11 milyar e. Urdun ebe welatekî abora wê cêgîr e, dînarê wê bi quwet e, xelkekê teamulê li gel dike. Wa ev e sebebê wan ev yaşmin be. Nebûna sîstemekî aborî, nebûna siyasetekî aborî, nebûna planê ye. Em wextê ev kawdane bibûre dest pê kirîn, feceten me xwe dît me çi esasî ne. Bo çi? Çimku plan ew e tu esasekê çêkî, tu ewil jêrxana aborî çêkî. Em mayne bi çi be? Heya îstîfmarê, ew xarîta îstîfmarî ya rêk û pêk nebit, nebêye ku Li dîv min got pêdawîst e. Çimku eger pêdawîst ew e tu ewiliş yê ji hemiya giringtir kîşkin jêrxana aborî ye. Jêrxana aborî yanî av e, kehreb e, rêk in, terbiye ye, telîm e, kertê yê çandinê ne. Tu êmnahiya aborî û ya xorakî tu çêkî bo xelkê xwe. Zor can. Diktor, Peyvên te heqet hemî ji hindê ne ku mirov ser rawestî. Lê ez dê hindî bişêm êgêke tê vê rahim dê şwêrê vê rahim cenabê te gotî karesat ser me da nehatiye ku heta em kevîne vê qeyrana wisa mezin. Yanî vî welatî çi karesata hinda mezin nedîtiye ku fice her kefte tê de. Belê. Bes tu nabînî doktor karesata li hemiyê mezintir ev welateyê keftiye ew jî karesata gendeliyê ye. Yanî ev parê li Bexda hinde sal e û bi me hat kesê nezanî kî ve hat kî ve çû. Budceyeka şefaf nebû. Ev kêlgeyên neftê hemî çûn. Ev gumir ku heta dîmayê hemî çûn. Ev parê hosa tête wergirtin çîte dayîra de hemî çû. Kesê nezanî kî ve hat. Yanî qeyran ij ij em bêjîn karesat li vê karesatê mezintir heye serê welatê de wê belku gelek hizir bikin heker zîlzalekê li me de ew karesat e. Bes nê eve gelek ji wê xirabtir bû. Heker em keyne hizira xwe da, gelek ji wa jî xirabtir e çimku em înayne xalê gelekê di lawaz. Belê axir. Û jehreke jî di nav leşê me de jî yanî em ê hindî têynê çareserî bû navêtin. Ev xwe çareseriyê hey bes çareseriya tu şev û rojekê de neşê bû. Kak Bilbil qeyran ev ê min behs kirî bi karesata ku wextê meselen şerek çêbû. Belê belê. Zilzalek, îsarek, herîqek tiştek wesa çêbit fec'eten û eda hikûmetê zeîf kir, hidûdî bigirin, Cihazê întacî nehêlit, qeyran dest pê bikir, ev e la îradî ye. Ev tiştekî bînraw e, em bijîn dîtiye. Belê, tiştek miteweqe e bi nisbet min, wextê min dixand ev dahatê tê tu çawa çi tu çawa, min dizanî her wextekê diêt me esasî ne em dê tûş bîn. Muhîm ev e karesatê mezintir. Te behsê gendeliyê kir. Belê, gendelî ev e li welatê Iraqê û em jî parçeyekê ji Iraqê. Mirov wextê dibîne tu bi rastî ez bi xwe Yanî gele pê diêşim eve çendîn sal e yanî ji 2000 û wela em şên bêjin ji salê nota were wê wê ketiye di nav vê karesatê de. Ji 2003 çarê pê ve Munezema Şefafiyet Dewlî ye ku meqerê wê li Berlîn. Ez du care çûyme wê munezemê min ziyareyê kirî. Eve salane raporta xwe Îlan dike, Munezemekî serbexwe, musteqil e, xuberaê gele berketî û xwedan xibre û melûmata cem'e dike mu'temedê xwe teyn hemî welatê cîhanê hindek yanî pîverê teynê zanistî qiyas dike, teselsula wan welata çêdike, dibêjinê ser sulemin nezahe kîş dewleta paqijtir ku gendelî lê kêm dê tixarê. Ve her sal meshê dikin. Yani ebe xilalê van 5 salê dîmahîkê mesha wan ez bêjim muedel dûrê ser 177 78 dewleta dikirin. 178 dewleta teselsula Iraqê 175 e. Yani sê welat piştî Iraqê ne. Pila Iraqê yani derece wergirtî point 300 e. Point sê sedê ye. Yani ev welatê piştî Iraqê tê jî em dibêjin ne dewletê dirisin ejba yani Efxanistan e, Somal e, Burma ye ev welatê tene. Fe mirov pêt êşit wextê mirov dibînit ev gendeliyê sebeb çi ye? Sebeb enehu ew e musaele nîne, muhasebe nîne. Ew xelkê ew Xelkê dideyne ser karekê şûlê wî nîne yanî wextê ev rike meselen ez xwendina min bisporiya min mesela darayî aborî wextê min bixte ser şûlekê yê tenduristiyê sihî ez nizanim ez dê tûj bim we dê ême îstîxlalkirinê ji qîbelêt yê ku zanat wî biwarî da dixtora wan yê seydeliyê wan eger ez paqij jî bim dê gendeliyê kim ku bêyî ku ez bizam çin ku ew şûlê ez dikim şûla min ew êk yanî Du, wextê dibînin êkê muşkîle kir, tecawize kir, çimku gendelî çi ye ku êk bêt sulta xwe, kursîka xwe, deselatê xwe bi kar bînit bo percewendiya xwe ya taybet. Ev e tu dê bînî, karmend e, muwezifê hikûmetê ye, mûçeyî mehdûd e, fetrekê çû ser wê wezîfê û re'sen bê xwedan vêle û seyare û eqarat û tu eger hesab kî erê ev dahate Ji mûçewî tê mumkin nîne, mustehîl e. Gelekî dijî wekî wî ferman Evî mirovî, evî meamil hene, mesanih hene, îstîthmarat hene, ne. Manayê çi ye wê mensibê xwe îstîxlal kir, cihê xwe îstîxlal kir ev e. Ev e wextê musaele nebit, muhasebe nebit. Wa muşkîle ennehu îrade nîne ku wê çaksaziyê biket. Yanî wextê mesele digehet, Çareserî nîne çunku te dîwan reqabel maliyeyê hey, te çavdêriya parlemaniyê hey, te çavdêriya îdariyê hey û te çavdêriya îlamê hey. Wextê tu dibînî keysek wê hatî pêş û eve malil amê îstîxlal kirî, tu muhasebayî nekî teb'en ew ê paqij jî dê mecbûr bit tûj bit û ew ê şûlê xelet dikir jî dê berdewam bi ser xeletiya xwe. Zor can e. Diktor em dê va her du peywendiya wergirîn. Belê. Kak Şêrwan êvar baş. Selamu aleykum. Aleykum selam و رحمت اللە کەرەم کە بچێک دەنگی کاک شێروانی بلند کەن. بەخێراتنی مامۆستای بەڕێز دەکەم و دەستخۆشی تەوەرەکەت لی ئەکەم هەر بژین من اجل المصلحە العامە والشعب ومن اجل الامن القومی کاک برای شێروان بەڕێزم. بەس دە خزمەتە بکەم کاک شێروان برای بەڕێزم. ئەز حەز کەم تو کوردی باخبی ئەز ڕەجایل تە بکەم. ئا کوردی بەلێ بەلێ. ئەڵێم. ئابووری ڕامیارییە، السیاسە السیاسە والاقتصاد الاقتصاد والسیاسە بەلێ ئەمە کوردیە. التخطیط قلب الدولە کما القلب فی جسم الانسان کاک برای شیخ. بەڕیزم جوان. ئێمە وڵاتێکین تا ئێستاکە وەزارەتی داراییمان هەیە بەڵام لە 2003 بەدواوە کە بوجەی هەرێمی کوردستان لە بەغاوە ئەهات پارتی و یەکێتی 50 بە 50 دابەشیان نەکرد پەنجای بۆ یەکێتی پەنجای بۆ پارتی ئێمە وڵاتێکیمان نەکرد بە وڵاتێکی زەراعی وڵاتمان نەکرد بە وڵاتێکی سەناعی ژێرخانی کوردستانمان دووبارە دروست نەکردەوە هەڵساین لەسەر حسابی مەکتەبی سیاسی دەسەڵاتمان کرد وڵاتمان نەکرد بە وڵاتێکی موئەسەساتی کە خاوەن ئەمنی قەومی خۆمان و ژێرخانی خۆمان بین مەکتەبی سیاسی حکوومەتە لەودیو لە سلیمانیش مەکتەبی سیاسی حکوومەتە، ئینجا ئێمە لێرە دوای وێرانکاری و ئینتیفازە نەمانتوانی خۆمان دروست بکەینەوە و لایەزال تا ئێستاکەیش ئێمە وەکوو حیزب وەکوو مەکتەبی سیاسی تەعامول و تەسەروف ئەکەین لە سیاسەتا، لە دەسەڵاتا، لە داراییا، لە ئیقتسادا، ئەمە خەلەلێکی گەورەیە. برای بەڕێزم پێویستە وڵات وڵاتێکی موئەسەساتی بێ، کورد خاوەن ئەمنی قەومی بێ، نابێ داهات و خوێنی شەهیدان پارتی و یەکێتی 50 بە 50 دابەشی بکا، ئەبێ وەزارەتی دارایی سلاحەتی موتڵەقی هەبێ، ئەبێ حکوومەت خاوەتی سەناعەت بێ، خاوە کاکە مەعمەر چیمەنتۆ این مەکتەبی سیاسیە، محەتەی کارەبا این مەکتەب ئەندامی مەکتەبی سیاسیە. هوتێلی پێنج ئەستێرە هین ئەندامی مەکتەبی سیاسیە، بانزینخانە هین ئەندامی مەکتەبی سیاسیە، تجارەت هین ئەندامی مەکتەبی سیاسیە، دار و بەرد هین ئەندامی کاکە ئەمە یقولون ما لا یفعلون من برا هەڵڵا هەڵڵا من جەوە یعلم اللە حکومەتی وا نابێ شێخ مەحمود کاتی خۆی 68 دێی فەقیری داگیر کرد لەسەر خۆی تاپۆی کرد ئەیوت من مەلیکی کوردستان و سلیمانیم برای بەڕێزم نكون الإعادة في السياسة والنظر والاقتصاد نكون دولة مؤسساتية والقانون هو کاک شێروان المطلق ئەس مەمنونی والقانون جەنابی هو تەمە من رب بێتن ئەس العرش حەز کەم تو کوردی باخفی بەر هەندێ ئەم دێ وەکی گوتی چونکو بابەتەکە حەقیقەت بەرنامەیەکی کوردیە دکتۆر یعنی مە بێتن برادەر وەختی پەیوەندی بکەت ڕاستی کوردی گەل مە باخفیت ئەم مەمنونی تەینە بابەتێ ئەم بژین بۆ چۆناتە گەهش سەدش سەد یا زانم مەزانی کاتە چ گوت ئیشاڵا دێ دکتۆر ژی سەر ئاخڤیتن نیبار ئێوار باش. ئێوار باشتر و خۆشتر. زۆر زۆر حالێک سوپاس. بکە بلبل خۆشی. مەمنونیت ئەمە زۆر زۆر سوپاس کەرەم ئەز کە. چۆ بەیانی کادیر و کارمەندێ بادیناسان ماچی کەم. مەمنونیت ئەمە. بەڕاستی یانی ئەڤ بەرنامەی تە بەرنامەکێ پێشکەفتیە. زۆر زۆر سوپاس کاک و نیبار. سەبارەت ڤی بەرنامەی و سەبارەت مێڤانێ تە من چەند پرسیارێکێ دەنی. سەرچاوت من فەرموو. هەتا کەنگی هەتا کەنگی ئەم بەرێ خو کەینە ڤی وەزعەیان پێدا. بەلێ. ئەز بێژەمە. بەلێ. بلا ئەوشی بێژم جحێلێ من نەما کوردستانێ نە. ئەڤت ئەڤت حەسکە دۆستی ژی من بەرێ خو کەنەوە یانی ئەو مەسکەنەکەنی وە بێت کوردستان بووە مینیت. بەلێ. بەس بلا زوێنەکەن دی ئەشکۆخینی لە شمە ئەم کوردستانە خو بەرنادەین. بلا دەست زوێ خۆش. تۆڵمە نەکەن. بەلێ. و کاکە بلبل بڕاستی بڕاستی ئەز هەر دبێژم مخابن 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 چونکە حکومەتمان زانی کە گەلەکە گەلەکە کرتەمخان بووە هەمی هەمیش بێت نوکە ئەفا سایان تێدەژی ئەم بەرەخکەین ئەم یعنی بۆش بۆش ئەم زانی کە چۆ وەزع ئەم تێدە بەس بلا حکومەت بچێت بەرەخ بکەتە گەنجت مە بچێت بلا چۆ بل گەنجی مەبی. بەلێ. زۆر زۆر سوپاس بۆ شناگە تە کاک. عەرەب بێت بەلێ. ناف مجتمع ما ناف ئەیدی مە شوور بکەت بچیان شوولەکی ناکەن. بەلێ شوول بەلێ دێ بەسێ شوولیژی کەین بەلێ ئەس مەمنونی تەمە کاک نیبار زۆر زۆر سوپاس بۆ تە. سەلام ئێوار باش. سەلام ئێوار باش. ئەلۆ. کاک سەیدا ئێوارە تاشی باش و بخێر هاتنە سەیدای بەرێز کەم. زۆر زۆر سوپاس کەرەم کە سەیدای من. سەیدا ها چەندە سەیدا ئاخر گوتی وایە کوردستانمە یا تووشی گەلەک قەیرانە بووی هەر قەیرانە داعش و یا ئابووری و یا تیجاری و یا اقتصادی هەموو تشتا. بەلێ. ئەرێ وەخت و دەم نەهاتیە ئەف ڕەوشەنبیرێت مە مسەقەفێت مە ئوستادێ جامیعە دکتۆرێت مە عاقل دار و عاقل مەندێت مە مەڵا و شێخ و سەیدێت مە مەتران و قەواڵە و ئەڤێت برێت ئێزدیا بن ئەرێ نەڕەشن لجنەگێ چێکە ڕڤێک کەڤم چنە ئەربیلێ نگوێ حکومەتێ بێنێ بۆ بۆ ئەف حکومەتۆمە ئەڤاش بەرێک چوویە. بەلێ. ئەف عالەمە هەمی هەمی بە بو کولانە بخۆتر خودش چۆرەکێ بێ شوولێ بکەن تۆ هین خوب مرێت خوب دەنە بەس. Sibayî sibayî bila eva nebêjin erê ku ev sehbete têk çû. Bel. Mohî nizanin yo berê bi kiyê ve çît. Manê hema eva şûra hewaya û şûra goqil doro ye. Bel. Em rica dikin cobom vê bide û ez Zor spasiya zor hewa dikim. spas bo te kak Xeyrî êvar baş. Kak Xeyrî kerem ke bira. Şev baş berêz. Baştir zor spas fermo. Ez bi xêr hatina mêvanê te kim. Ez memnûnê te me. Kerem ke kak Xeyrî. Belê pirsyara min jî bi doktorî doktorî got teknîqrat yanî şexs el-munasib fil mekan el-munasib Belê menîne. belê. Erê pirsyara min boçî menîne. Ya dî jî wekî em dibêjîn neft zêrê reş e û çandin zêrê kesk e. Erê boçî em bê îtîmada xwe heta noka ser her ser neftê ser neftê û boçî heta noka vê gav em dananîne ser zîraet çandinê wek wek projeyê di mirîşkan dananên wek sayloya heta vê gavê hewa sayloyê bi berê êsta bi şêsta û heftiya sêdî pêş sayloyek nehat destpêkirin wek mexazinê tecmîlê wek meamil cilka wek me'mela li bedeliyê ya dewacina ez bawer im heta durist hat dakat Înar muhandisa û muşrofa û wek ew kî hebe Duhokê û Silêmanî û Hewlêrê jî dê cî ketin yanî em bi xwe îtîmada xwe daneyne ser ziraetî yanî wek gotî hemû şikla wek semadê boçî em dê kirîn tenê milyonek û tiştekî ji Urdunê yanî pêtivî em bi xwe aboriyekî danî em me pladaneke lew hebitin em xelkekî vir dewletê pêşkeftî ku ka Çawa çi dikin û çi nakin em jî ho tibqi ya min jî min bersiva min bide tu daxwaza Memnûnê te me em dê bersiva biradera deyin bila vê gavê peywendî nemînin. Diktor kak Şêrwan ez bawerê me dilê wî yê tijî bû yê her yekê jî yê tijî bes bît hindek mirwa ferqî hebî yanî bîjtin hizba dar û ber ser navê xwe tapo kirîne. Dê ça welat pêş kevît heker hizba dar û berê welatê jî ser navê xwe tapo kirin. Filan bû filan kesî yê dî bû filan kesî. Ew wet bêjît bû çona wî ez bijim te baş Bi kurtî ez ê cewaba kak Şêrwanî dim. Ey got, Siyase û iqtisad wecihan li umle wahide pêk ve giredayne me bêt me nebêt. Rast tu neşêy Aborekî rêk û pêk çêkî eger tu siyasetekî guncayî li ger. Belê, ser û çavêt êk pare ne her du. Îdare e. We tu neşêy tu hizbekî çend muxlis bî û zîrek bî û xudan peyrew û program bî, eger te temwîl û aborekî baş nebe tu neşêy bimînî û geşê bikî. Girêdayî ne pêk be. Muşkîla me li herêmê. Kak Şîrwanê behsê pitir girêda Layenê siyasî be. Ez dibêjim muşkîle kak Şîrwan me min destpêkê jî îşaret daye me neşê em wî sîstemî û wê îdarê û wê planê çêkîn ew em bişên abora xwe pêş ve bên. Li vêrê yanî hemî muesesatê me Şûlê xwe yê dirist nakin. Yanî ez li gel wî me bi hindek xala. Yanî parlemanê me yê berêz Şûlê wî yê reîsî teşrî e û çavdêrî ye reqab e. Cihê daxê ye wê pitir hizbayetiyê diket. Her fraksiyonek wê bo hizba xwe diket û ka bûyî çi telîmat û çi tewcîhat jê tên ew parlemaniya dirist wekî nînerê di xelkê û kêşa xelk tê de nûke diyar e bi wê ewî diyê pênahesin û bi cidiyet wergirin ku teshiyê bi hindek tişta bikin fî sebîl ene û kêşe çareser bibin. Ve parleman wê karê teşrî'ê û çavdêriyê naket heta nûke bi dîtina min ewê girêdayê bi canibê aborî ve ez behsê dikim. Yanî neşaye çi yasayê Darayî aborî derbêxit û hinde plana ferz kit li ser wezaretê menî ku bişêt vê kêşê, vê qeyrana aborî çareser kit û ev wez'ê nûke yê xirab yê darayî herêm tê de çareseriyekê bibînit. Eger em bên hikûmetê wekî cihetekî tenfîzî, cihê daxê ye hikûmet jî ji bilî ku lawaziya sîstemê îdarî û şexsê minasib ney û Plan ney hikûmetê û sîstemê dikevnin û qanûnê dikevnin û gendelî tê de hikûmet îdara aborî naket. Hikûmet ew jî îdara hizbî diket. Her wizareta aîdî hizbekê wê wizaretê birêve bi dîv perjewendî û dîv tewcîhatê di wê hizbê. Ev e jî xizmeta abûra herêmê bi şiklekî dirist naket. Ji bilî ku mesela Gendeliya ewa hey ku îlac nayê te kirinê. Ez nizanim dîv axiftinê di kak Şîrwanê û tewzî'ê vê ewê diyê, bes ya ez dibînim ennehu ew dahatê tê tiyê ji Bexda bidî yan yan navxweyî nehatêye bi kar înan. Bo çêkirina abûrekî rêkûpêk wekî ew biraderî ez dibêjim kak Xeyrî bî behs kir. Ev abûreyê dikirîn abûrekî rey'î. Civakê kirî civakekî berxûr mustehlik. Dahatê tê gazê bifrûşe yê bûte tê moça bide û rîne bixwe sibehî eger gaz neçû yan ji Bexda nehat wela min nîne û ez birsî me. Îdara aborî vî şiklî nayê têkirinê. Ew Yanî hemî dinyayê gaz nîne, hemîya warid bo an ji derve nayê, xelkê îdara xwe dikin. Li dîv îmkanat û saman û serweta xwe îdarê planê divêt, îdarê paqijî divêt, îdarê sîstemê divêt, îdarê siyasetekî dirustî divêt. Bi vî şiklî ku tu Kurdistan zengîn e bi çandinê. Zîraet nûke ev erdê zîraî û ev hemî mustelzematê zîraî yê li Kurdistanê nûke bi diristî bêne bikaranînan, êmnahiya xorakê, xwarinê ne bes bo Kurdistanê, bo Iraqê û gelek deverê dî şîna ev sifra ez û tu dixwîn 90 sedê bo min ji derve bêt, ez dê sed sedê Ji berhemê xwe kim û ez dê nêrim bo ji derve. Ê kertê pîşesaziyê mirandî ew sînaat, meamil û mesani'ê berê heyn wekî me'mela em bêjin ya elbana ya me'cîna tamata ya hindek me'amil ew jî neman. Pêşbestin hemî ser îstîradê ew ji Tirkiye bîne û ji Sînê bîne û dolarê me yê çi de ji derve. Hikûmet li kî re yanî ma baş e ha ji vî tiştî nîne, şareza di nav kertê hikûmetê de nîne, bêjin babo şelel kevte nav vî xelkî, Te xelkê xwe beref ser lêva qebirî bir wextê hemî tişt bû bêt wekî te gotî sifrê bidane tiştekê te tê danîne citkekê bike ber xwe tiştekê te tê danîne here mala xwe rûne xwarê tu tiştekê xwe malî nabînî yanî tiştek kesek nîne bê ji te hikûmetê çavêt xwe veke ve sehte xeletiya hey. Min gote te wez'ê hikûmetê mixabin îdara taybetmend nîne îdara darayî û aborî ya taybetmend û îrade jî nîne ku wê îdarê çêke wa Ev e, hikûmetê bûye wekî yanî em bêjin temaşevanekê, muteferricekê ser wezî. Yanî ewa ketî qeyranê hikûmetê çend îctîmaa kirîne, çend jûrêt emeliyata çêkirîne ku berengarî vê qeyranê bin me çunku qeyranê di aborî kak Bilbil wextê qeyranek dest pê dike tu zîzî Çareseriyê bo nebînî ew qeyrane ew qeyrane dê berfireh bit û deha qeyran jî dê jê çêbin. Û ku piştî hingê tu neşê çareseriyê pê bo bibînî te çend îmkanat hebin. A nûke îmkanatê te me eger tu qeran jî wergirî ji derve û dîf îmkanatê te xwe tu dê çendîn sala dê mînî tu dê karesata vê qeyranê tehemulê kî û tu dê deyna deyna dey. Doktor, biraderekî dî kak Selam û kak Nîbarî yanî kak Nîbar bêjtin xelk bêzar bûye. Kak Selam bêjtin wext nehatiye ku mirovêt em bêjîn aqildar, piyaw maqûl, mamostayê ayînî, diktorêt zankoa hemî yanî xelkek xûlî dibêjin çavê xel çavê belê belê lanê hikûmetê vekete. Wela heqê wî ye ez jî we dibêjim. Bes bila kak Selam bê sehketê ez ê bo zankoyê bêjim. Ka mamostayê zankoyê û qutabiyê zankoyê vekûler bahith ka bi rojane, bi salane, bi heyvane çend vekolîna û çend behta çêdikin ser ev kêşê nûke li Kurdistanê diêxine ser weraqa û pêşkêş kin bo cihê wekû dibêje ku yê yê berpirs ji bê. Bes eger kes guh xwe netewan yanî tu bê nûke hemî dinyayê em dê bêjîn baba wezaret wek mansib, mansibekî siyasî. Bes ey wezîrî mecmuekî rawêjkara misteşarê tên di buharê Taybetmendiya xwe da ku bûyî dibêjin û şû dikin. Her nûke siha rawişkarê di me dike. Yanî gileya me ne bes ji hikûmetê ye. Hikûmet pêşbestinê ser çend şarezayê di xwe dike. Yanî tu dê bînî parlemanî meselen her lijnekê çendîn rawêjkarê tên. Bes çend ji wan ji deha du taybetmend nînin, du xudan xêbre nînin, du şareza nînin, du şûl nakin ew ê dî bi meselêt hizbî û mihasesê û mirovatiyê û eşaîriyê wê tînan dey newêrê mek ratibê xwe dixwin, îmtiyazatê xwe werdigirin û rîşîne mal. Fe ne îdare taybetmend e, ne ew rawêjkar û ew mirovêt ku di vî buwarî de zanin ku îtîmadê ser dikin. Fe em çi bikin yanî ew ê em ê şên wekî Mamostayê zankoyê wekî vekûler hemî kêşa yanî eger ez bûyî bêjim ser bes kêşê darayê îhtîmale bi sedan û ke rîsalêt namêt majîstêrê û trohê doktorayê here seha mektebêt zankoyê bikê li wêrê hemî. Wê dîraseta kêşekê dikin, muşkîlekê, esbabêt wê çi ne, netaîcêt wê çi ne, çareseriya wê çi ye, wê li wê rê hikûmet, hikûmet dewletê pêşkeftî yanî Emrîke meselen bi milyara dolara wê li kertê vekolînê behsil ilmî dit wê hinde bihûsa temwîlekî xeyalî bû çêdikit bi behsekê heta bi wê netaîc bên bi xwe bikite siyaset û çareseriyê bû bînit. Alem ne wek ku dibêjim seh û xeta yê dikit û bi şûlêt îrtîcarî alem li dîv tewcîhatêt ilmî çi tê zanistî we li dîv planekê çi fetra zemenî hê cêbecê diket. Doktor leztirîn plan em bijîn ku xelkekê, hawlatiya vî welatî, vê herêmê ji vê qeyranê xilas ket. Cenabê te dibînî divê çi bikeyn? Em qera wergirîn, em vê gavê gişt û kalê bi hêz bixîn heta çend salê dî em şên bi xwe ser pê xwe wergîne ve, em pîşesaziyê hewl deyn, em çi bikeyn? Yanî leztirîn rêk çi ye ku em ji van qeyrana xilas bîn? Yanî ev xwe nîne di aborê de darayî de tiştek bû te bê şev û rojeka bû te kêşê hel kir. Bes bêje mirov çi bikir heta kartêkirina vê qeyranê, tesîra wê, zerara wê mirov bişê kêm kir û hêdî hêdî roj bo roj kêmtir kir wê zerarê, berev başbînê biçit heta planekê çêkir bi pêş ve be. Pêlît heta sekete bedîlekê bo wê. Planê di geşepêdanê ne bi heyvan in û bi salan in. Yanî kêmtirîn xiteya xita pênc salî ye xitê di xemsîn e. Parek bê texsîskirinê û meşarî têne destnîşankirinê û heta bêne cêbecêkirinê plana dî bi da diêt. Hosa welat pêş ve dikevin. Yanî ev welatê di pêşkeftî em behsê ne welatê di ku eve çend sal e evê di nî derketîn îqtisadiyatê di naşe. Yanî eve dewletê di erebî ez bên behsê Îmarat bikim, Qatar bikim, Kuwêtê, heta Siûdiyê, heta Tirkiyê, heta Malîzyê, heta Sengafûr ev dewletê te kake evan ew îmkaniyatê li Kurdistanê heye ewan nînin. We bes ewana planekî zanistî, planekî paqij, bê gendelî, wek ku dibêjin muesesatiyekî bi kar înan, şiyan xwe pêş ve bin û şiyan welatê xwe bigehînin weke dewletê daînin, ne medînin, ne deyndarin. Wek ku tu bêjî me em bêjin tiştekî welayê hey dê hema 20 roja de me pê nîne tiştê wisa bes daîmen em bêjîn mesafetil elf mîl tebde bi xetwa. Te divê tu hezar mîla bisî lazim tu nebêjî wela eve gelek e wesa gel tu dest pê bike pêngava ewil û divê tu dê gehî eve divê yanî min got lazim jûrê emeliyata çêbin jûrek çêbit ya taybetmend evî wezî diraset kir bizanin ji ber çi hatiye zerara wî çi ye dê çawa çareser bit îmkaniyatê me çi ne bedaîl çi ne yanî ez ê bo te nimûnekê bi tenê bêjim ez a wextê te bertenge jî bes wekî dergehek bû vê destpêkê wextê hikûmetê dîtî di wez'ekî lawaz de û neşiya mûçeyê ewil bi didgîr û kir min bi xwe min telefona hinde biradera kir wezaret maliyê min gotê eve tiştek tebîî ye hemî welat tûşî Qeyrana darayî ya berwext em bêjinê yanî eciz muweqet. Eno hikûmet hikûmetê mîzaniyek mutewazin e hey dahatê wê û xerciya wê hindî êk e bes muşkîle xerciye nûke dibê dahatê wê dîmahîka salê têt. Hikûmet deynekê diket heta dîmahîka salê dahatê wê bit wî deynî didet. Fe min gote wan hîn bişên Meselen mûçexûr a çunku em nûke parê me hemî bo teşxîlî çit. Melyonek û 400 mûçexûr tê heyîn. Tu muwazifê meselen ratibê du melyon e û te nîne tu ratibê bidî. Mîzaniya te yê hey bes têra nakin. Bêjî eve bo te melyonek û eve bo te senedek, dibêjin idonat xezane, sened. Eve melyonekê hikûmet deyndarê te ye heta îmkaniyet hebe. Da qebîl kir. Û ev qeyrane jî bi vê tesîrê nedibê. Bila ew wereqa ma bal dev heta wez'ekî tebîî zivirî ba, ew deyne zivirî ba bo vî muwazifî. Ema tu bihêlî du heyv û sê heyv û çar heyv. Ev e dibû te kêşê mastir kir çimku eslen hereka iqtisadî, neşata iqtisadî ser daxwaziyet xelkê dimîne, ser sîkê, teleb. Wextê hikûmetê û fiyeta gelek jî ya mutewesita û feqîr e. Wextê mûçe nebit, mana wê quwe şîraiyê nîye, mana wê daxwazî ser bazar nîne. Wextê daxwazî nebit, sîk dê şelel kevtê. Ew ê berhemdar û muntic û baî tiştê wî naşî dê tûjî xisaretê bit, dê amilêt xwe derê xit, dergehê me'mela xwe girit yan dê mekteba xwe ya tîcarî girit we dê kevte di haletê kesadê. Em dê dîmahîk peywendî wergirîn û dê vegirine. Kak Zêbarê var baş. Kak Zêbar kerem ke. Elo kak Zêbar. Elo dem baş. Baştir ser çavê min kerem ke kak Zêbar. Çawanî kak bi xêrhatina te û mêvanê te dikem Zor zor gelekî ciwan e rastî. Zor spas dengê kak Zêbarî biçek bilind kem biraderan. Kerem ke kak Zêbar. Belê kak ben çine no bername dem sêre kuşta. Belê. Belê kak bi rastî em talebenê me ez bête Yusuf Abid rêveberê giştî perwerde Duhokeke te êvariyekê mêvan kir got nisbet niha sîstemê perwerdeyê gelek gurankarî tê de hatiye kirin. Gehişt bo çûn belê ew gehişt ew êk ez memnûn im ser çawa. Mêvan kir got gelek gelek memnûnî te bûyî. Ez memnûn im û dê mêvan kîn ser çawa. Belê înşallah û nisbet babetê Kak bi nisbet seyranan aborî eger em bên seh keynê hemî tişt aborî ye. Hel bina malê, hel malê, hel miletê hemî tiştê aborî ye. Eger aborî yê baş bîtin, eger pare, dahat, hewbet, qeyranê aborî hemî hikûmet e. Eger hikûmet ya peyk bît ya plan bîtin, qeyrana aborî Rî nadetin belam roj bi roj wekî em bînîn qeyran yên mezintir bin û yê xirabtir bin û niza qeyran a dê bê ya pandîne an dê xaze bêt an dê Belê dê êk kevî de ser yadî dê. Belê. An kak bi dil her rojê nizanim qeyranek me û ekî berê xwe kenî gencê me ne mal Kurdistanê çite de ve hemî ber çi hemî ber qeyrana aborî ye. Belê. Darayî ye baş niye. Em hez kin ber hikûmeta me hindî bêjî bêjî bes ez dibêjim her wekî êk em wekî ya diyar hikûmet ez xwe dibêjim raya hewlatiyên xwe wernagirîtin berçav wernagirîtin hikûmet wê ketin ew wekî wê. Zor can. Zor zor. Em rastî rastî mixabin em û bo dewletên em hemî Kurd in û Kurdistan me divê te dibêjin Kurdistan me Zor çana zor zor spas bo te kak Zêbar bo çûna te geştina min û cenabê te me. Diktor. Kak Zêbar jî her behsê hindê ew ku heta vê gavê me babet behs kirî bes em ê çîne tewerekê dî. Wergirtina qerza yanî ez bawerê me dibêjin ku dê hikûmeta Herêma Kurdistanê hindek qera wergirîtin. Wergirtina qerî diktor me nayê xîtet qeyraneka dî dayan qeyranê mezintirîn nake di heman dem de. Qerî dê bo çi wergirîm? Dê moçey pê dey, çareserî pê dibît yan jî vê di qer bête wergirtin, hindek proje pê bêne dan, berhemê wî projey bêt bo xelkekî, ne ez wî qerî wergirim, ev rû ez vî parey wergirim deme te diktor eve min moçê te da, xilas, ça de cihê wî qerî te wergirtî? Çi nehat? Çawa dê qerî wergirîn? Belê qer Tête hejmartin êkîş jêderê dahatê hikûmetê bes jêderê ne yasayî ne yê îhtiyadî ye. Me îradatê te îhtiyadiyê te yên wekî zerîbê ye, wekî resmî ye, wekî dahatê emlakê hikûmetê ye, yê firoştina samanê ye. Ev ê ku salane dubare dibin û muntezem in. Û me dahatê ne yê îhtiyadiyê te yên ew ê ku wextê dahatê te îhtiyadî têra hikûmetê neke te çinî Semahê hey bo hikûmetê biçit wan wergirit, ew jî êk ji wan qere ya duwê jî çêkirina parê nîye, îsdar neqdî cedîd, bêjnê ku tu bi xwe îhtiyatekê parekî ji nî çêkî bê xêrsîkê de kêşa xwe pê helkî. Nisbet herêmê em neşên pareyê çêkîn, çimku Banka Merkezî wê li Iraqê ye, me Banka Merkezî em ne welatîn heqê îsdarê me nîne, me diravê xwe nîne. Dimînit rêya qerî. Qer li dîv nazariya Malî, dibêje te qer ev e axir el hilûl e, yanî tu hindî bişêyî îdara xwe bikî, tu xwe deyndar nekî bo te çêtir e, çimku ew deyne dibêt rojek dê dibêt tu bi zivrênî be. Fe adeten mesela qerî meselekî ew jî dahatekî em bêjin siyadî ye, yanî naçê bit hikûmet wergirt ille bi muwafeqa sulta teşrîî bi muwafeqa perlemanî. Boçî? Çimku atharêt wê vedikêşit. Cîlek nûke dê wergirit xot, cîlek yê piştî wî bêt ew dê tehemul kit, dê seda da zivrîna wî. Bi eve edala îçtîmaî tê danîne ji ber hindê bes sulta muwafeqeya perlemanê ye. Feqer naçê bi tu wergirî bo meselêt xarin û vexarinê û îstîhlakî. Çimku eger te bo îstîhlakî îna wextê demê qerîbê ku tu bizivrînî tu dê ji kî ve zivrînî. Û kî cihê te bide te yê xwarî ez min çi gunaha Mesela qera tiştek tebîî ye hikûmet wergirit bes bû şûlêt întaciyêt îstîthmarî. Yanî hemî welatê cîhanê wextê planê geşe pê dane xitê tenmiyê çêdikin qerda werdigirin. Ew qerda çi te projeyekê de ew proje tê te çêkirinê. Wextê tête ser karî berhemekê çê dike dahatek jê tê bi wî dahatî ewî qerî zivirînin û dibînit reesmalek bû wî welatî. Ve em li vê rê bi rastî wergirtina qerî eve îhtîmal e dê kêşê dê kîrtir ket û dê bi zehmettir kete ser hikûmetê bes çi rêk te nînin. Yanî ez gulê dibim mesela bi wesaîlê te îlamê bêjin hikûmet qerdar e. Êk dê bijî 10 milyara, êk 15 milyara yanî ser ser zimanê parlemantara ev ê derdikevin yanî wê rojê êkê digot hikûmet 20 milyara deyndar e baş. Ev deyn deyne şikî ve çawa qer wergirtiye? Çi lî kir? Bi çi rêk manê parlemanê heye li kî ve serif kiriye? Ez niza ev e heta çi hed rast e yan ne. Bes ez wextê dahatê me yê Kurdistanê dixwînim yê ji gazê û eger bişên Kertê çandinê yê pîşesazî ev ez gele dubare dikim îhtîmal e bêze bes eve ye bedîl te çi rêkê dînînin lazim tu li xwe bizivirî. Ev îqtîsada te xirab kirî ya te kirî berxûr û mustehlêk û pêşbestinê ser derve dikir û te xelkekî tembel çêkirî muwazif rînişîn betala Miqeneh te ye hey ew şûlê mihtacî çar mirova te bîstê dikirîn tê de ev bi rê venaçi tu roj bo rojê dê keşe dibê tu nûke tu reformekê çêkî. Reform ew e tu çi ye tu bê îadet nazar bi sîstemê xwe bikê hikûmet neşêt sîstemê merkezî rê bi te kertê taybet ewan yasa darêje çavdêriyê bike kontrolê bike ew dê şêt îdare bikit bes bi wî şertê ew xelkê li dev Kertê taybet şûl kir. Nefsa hiqûqê wî karmendî hebit ev ê li kertê giştî şûl kir. Yanî wekî gele welata ebe tecrûba Tirkî gelek nacih e baş em şên mifayê jê wergirîn. Her wesa bi nisbet kertê dî ev kertê çandin eger tu bêjî kak bilbil erdê me hey, ava me hey, mirovêt me hey. Îmkaniyatê me heye mihtacî teknolojiyek gelek gelek besît e, dê bo te berhemekê çêkê çîna tu biçî tematê û xiyarê û kerevsê û mastî û goştî û mirîşkê tu ji derve bînî û dolarê te ji vêrê biçit tu berhemê xwe çêke yanî eve dê bo te bedaîla çêket. Şîna ku tu bî tu wê mûçeyê dî melyon û 400 Mûçexûra ev xwe tu dêy heqîqet hej sedê şûlê dikin mana wê 50 sedê çi dibêjine bin dîwar in fezayî ne îlaca vê bike tu eve manayê 50 sedê ji mîzaniya xwe te îlac kir. Îşnî were van evê te zêde heyîn li kertêt giştî rê bi dewam bişne kertêt taybet bişne yanî nûke zankoya pêngaveyê havêtî li wizara telîm ew mamase mamostayê bivêtiş camîa resmî bişte Zankoyê yêt ehlî mumkin e dê arê dinê di bezê ratib û bûyî xidme hesabe û hemî tişt bes mucerred ratibê xwe dê ji wê rê wergirin. Yê eve barê hikûmetê bi çekê wê sivikê dibit. Yanî ew eve wek nimûneyekê hikûmetê şêt li hemî barê dî we biket. Belê vê rê çi divêt min gote te yanî mesela çareseriyê bo vê kêşê ne hema tu dê êt wesfekî tibbî ye tu dê êy dê xwe tu dê çêbit. Ne eve plan e. Eve reforme di hemî buwara de dibê tu çêkî, felvêrî te çi dibê? Te jûrek emeliyata dibê. Te hindek kesê dibên, ew kesê taybetmend û karê aborî û darayî bikin, îdarê bikin, ne karê hizbayetî bikin û û hizb û desthilat piştevaniya wan bikin. Bi wan zemîney peyda kin, hîmayeta wan bikin, îmkaniyata bidinê û ez bêjim çareseriya wê ne bi zehmet e. Ne bi zehmet e û mumkin e li dîv ev xêr û xeyratê li Kurdistanê hey û ev xelkê me hey evê xwedan sebir û girêday bi welatê xwe ve. Temam êk ji biradera behsê koçberiyê kir û gencê çin yanî ev he jî çareseriya wê hey şîna gencê me biçit welatê xwe bihêlit xelkê xwe bihêlit xêzana xwe bihêlit biçit bikevte Ewropa welatê dî û Penaber bit û li hîviya sosyalê çend euroyeka wergirit heta bijît yan bi xwe karekê bi zehmet heta bibînit derfetê kariyê li vêrê hey here sehkê em çend karkerayê ji derve tînîn. Boçî em yê biyanî tînîn? Boçî em yê xwe tedrîb nadîn û bêxîne tê de? Boçî em ewan derfeta bo xelkê xwe na? Boçî ew li dê Sada derçûyê di kulîca em dê bêjin meselen ya çandinê derkevin û dê betal bin li ser şar. Ebû çi ez. Her êkê parçe erdekê nadimê û ez hindek qerzekê bidimê û hindek teknolojiyek basît bo bînim aleta ew karî bikit û berhemî çêkin û 20 amil jî karker defî jî şûl bikin. Fe îlacê hey û her kertî jî îlaca xwe hey, plana xwe hey. Ev e eger me îrade hebit em bişên evê îdarê çêkên û em me îrade hebit em bişên xweş gendeliyê xilas kên. Doktor, Babetekê dî yanî vê gavê cada Iraqî û teman dem de belku hindek ji cada Kurdî jî bêjin hikûmeta Iraqê pêngavê ya ta bêtin ku xweş qeyranê xilas ket. Nimûne jî bo vê çendê çi tînin? Yanî hikûmeta Iraqê berî hatina sala nî budce dê bete parlemanî dê gengeşê serket eve dibêjin amajeyek e bo wê çendê ku qeyran nemînît yan heker ku em bijîn nemînît jî Pêngava êkê bîtin ya çareserkirinê belku û heman dem de hikûmeta Herêma Kurdistanê ev e belku çend sal bîtin me kesê hay jê nebûye ka budce çû, hat, çi lê hat, wextê ku hatê jî çawa dîma salê em ê ser rûyî nexwarê te çi serif kir, te çi serif nekir, tu deyndar bûy, tu hindek maye di banqê de. Belê. Wela cihê daxê yanî eniza ez ji kîrê dest pê bikim evî babetî bi saeta divêt mirov ser baxivit. Bes ya ev sal e bûdca herêmê ya ev sal e. Ez bêjim muberrirêt heyîn, muberrirêt siyasî ne ev şerê DAIŞ'ê ye. Hikûmet ne êke û karê xwe bi duristî nake çend wezîrek. Yanî çend wezîrek karê xwe yê durist nake. Ev qeyrana siyasî nûke ketiye herêmê de perleman neşêt rîntexarê çunku yasa bûdcê perleman lazim pesend ket ew munaqeşê biket. Bes eve bû ev sale hêceta min bes bû salê çûy yanî ez bi xwe jî gelek gelek pê diêşim wextê ez bînim yan bû cenîne yan diêt pişî pênc heyva şeş heyva heyva heft heşt şeş kak bilbil nezeriya muazenê dibêje bûdce lazim heyva şeş dest pê bikin Daîra muazenê hikûmetê şûlî ser bik. Heyva şeş. Heyva şeş. Bo sala bê. Bo sala bê. Yanî 2016 lazim heyva şeş. Bo 2015 me şûl ser kir. Belê belê. Heyva şeş heft heta heyva deh lazim proje meşrûê Bûdce xilas bibe tij hikûmetê, meclis wezara munaqeşê biket û binihêrte perlemanê. Perlemanî du heyvê te heyîn, heyva 11 û 12 dê munaqeşê kes dî merahilê tu yê merûf in çar merhele ne. Dê bite yasayekî mulzem bo hikûmetê lazim e sala sala malî ya darayî yanî êkî yek dest pê biket. Yan hikûmet neşêdî yek sent Serif biket ne mûça ne îstîthmarê eger bûdce nederkevin. Îstîthnayê teyn yanî ded eger heyva ewil nederket êkî ser dozdeh heyva sala ya heyva ewil sala çûy. Eger nederket êkî ser dozdeh heyva du sala çûy bes eger du heyv xilas şêst roj ew jî êdî qanûniyeta xwe namîne. Iraq belê. Nezariyen erê wela şûl kir, proje xilas kir, demê yasayî de nûkeyê li perlemanî ye û muteweqe e jî eger ne berî serê salê derkeve jî îhtîmal e demê qanûnî de derkeve diye îstîtnaî. Nezariyen mirov dibînit ev e durist e wê şûl kir. Pêngavek e. Pêngavek nezarî ye bes emelî ye were bêje ew bûdce çawa çêkiriye. Pêşbestinê ser gazê diket pitir ji 95 sedê wan nebe îlan kin bêjin 92 93 bes bi dîtina min pitir ji 95 sedê wê pêşbestinê ser dahatê gazê diket. Mana îqtisada Iraqê 95 sedê îqtisadekê rey'î ye. Her wextê gaz bihayê wê hate xar yan neçû ew dahate nehat bûte. Her sed dolara dê bûte pênc dolar tunê yên 95 namînin. Ew êk du were tewzî'a wê bûdcê ser Wizarata û kerta tewzîekî ne di perjewendiya mujtemeê Iraqî de ye bi êkcar. Yanî mirov berê xwe tê ev sîsteme wê berev xwe were bi dîtina min bi xwe Iraq yanî wekî dewletek nezerî bi tinê maye çunku eger hikûmetek neşêt îdara îdare û xizmetguzariyê ya hemî Parçeyê xwe biket ew manaya hikûmetekî saqit e, aciz e. Yanî çend di dest hikûmetê de kêmtir nîvek erdê Iraqê di bin kontrola hikûmetê de. Tu bêyî meselen ev menteqê terorîstê DAIŞ'ê kontrol kirî, Kurdistan her gel e. Yanî nûke Herêma Kurdistanê abûrekî, civakekî teqrîben serbexwe be serbexweyekî ne ne resmî ye yanî çunku eger. Tu wela tu tu parçeyekî ji Iraqê bes Iraq dahatî nate te, mesrefê li te nakit yan dahatê te ew ê tu werdigirî naşit xizna Iraqê de. Ev wez'ekî gelek gelek netebîî ye. Fe pêngavê li Iraqê hatin havêtin pêngavê baş in qanûnî ne bes yê nazarî ne emelî yên. Tu were sehkê iqtisada Iraqê temamen iqtisadekî hilweşayî ye. Hemî kertên aboriyê di Iraqê yanî Iraq dewletekî xudan berhemê zîraî eger genim bit, eger ceh bit, eger eger qes bin yanî êkî ji welatê cihê xwe hebît alemê de ji sadiratê zîraî. Iraqê Pîşesazî heta hedekê çend memel hebîn heta vê dîmayîkê li Eskenderiyê li Iraqê memela seyara ewî dî wergirtin seyarêt Ozmobîl û Volvo evê te hatine çêkirinê. Yanî ne me sina'a mutewessit sinaatê theqîl. Iraqê îmkaniyat hebîn ku dewletekî daîm bî resîd hebî dewletek daîm resîdê zêrî emlatê ku emla se'ba eve hemî bes Eve nema ew şeret Iraq çûne tê de û piştî 2003 tûşî gendeliyekî gelek gelek mezin bû û sal bo sal cihê berfireh dibit û çi mihasebe û misaele nehatiye kirinê. Evê hemî dahatê Iraqê. Ev dahatê wisa zebelah gelek yanî ku tu bêy bûdca salekê 2014 heta nûke Yanî wê rojê em ser dîdarekî televîzyonî min pisyar ji biryarderê Lijna Maliyê Perlemana Iraqê kir ku cihê xweşhaliyê her Kurd e li wê rê Kak Ehmed Hacî Reşîdê me gotê yanî bûdca salekê ya 2014 174 trilyon dînar dûrê 150 milyar dolara yanî hindî deh sala ji mîzaniya welatek wek Urdunê berze ye. Hema mîzaniya Kurdistanê wê salê nehinartin ya 2015 bes ew mîzaniyê nehate pesendkirinê û heta nûke kes mesîrê wê nizanit. Hisabatê di xîtamiyê di salê çûy heta nûke nehatîne berçav û nehatîne îlankirinê. Yanî karê parlemanî temam çû parlemanî dê pesend ket bes ew 50 sedê ji karê xwe yê serekî cihnaynit ew jî ya çavdêriyê mutabaa wê Bûdceyê bike ka çi lê hat? Çend jê serif bî, çend jê serif nebî, hikûmet deyndar e, parê hikûmetê maye. Ev e kêşa Iraqê. Yanî di pêngavê têne havetin yê îlamî yê nazarî bes tu wextê berê xwe bî nava ke karesat e. Zor can e. Doktor dayê me berev dîmhayekê ve çû. Eger cenabê te peyveka dîmhayekê wî kurtî û pisyarên me jî gelek man îştala cara bêt. Belê, belê. Wellahî de supasiyê bo te dikim bo vî bernamê rêk û pêk û cûravcûr yanî ku tu her roj buharekê ku tiştekî girêdayî bi jiyana xelkê me be tu gengeşê dikî tu jî hindek mesela terh dikî bo hikmetê û wekû dibêjin kêşeyê heye û çareseriyê te û kerem bikin îlacê bikin. Bi destxweşiyê te dikim êk dû Ev babetê em gengeşê dikîn bi dîdarekê bi saetekê xilas nabe, bi îhtîmala bi saeta. Peyva min ew e înşeallah hikûmet wî wez'ê xwe bibîne tiyê xwe pêkve girêdanê û yekbûna biryarê û bişêt xandinekî zanistî biket û metirsiya vê qeyranê bizane çi ye esbabêt wê we bişêt planekê çêket bo Kêmkirina tesîra wê ser xelkêkê û mianata vê xelkê bête kêmkirinê û çavê xwe bide xaseten fîatê şe'bî û yê feqîr, taybet jî fîeta karmenda ew ê ku rojane ew ê pitir ji hemî fîatê diyê tehemila tebîatê di vê qeyranê dikin. Serkeftî bin înşallah û înşallah em rojê di xêr û xweşiyê bo Herêma Kurdistanê bibînîn û em bibînin em ji vê qeyranê û bindeyna derkevîn û em bibîne welatek serbexwe û abûrekê bi quwet em xwe bibînîn ku em deyna deyne xelkê û em xelkek mihtacî me bibit înşallah. Doktor zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Spas bo ez jî serkeftî bim. Zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gehiştine dîmohêka xeleka evrûke ya bernamê hewayê rojane êvara Badînan hêvî dikem em şevin pîçek xizmeta hewayên berêz bikeyn. Ta muhîn û xelekeka diya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da min bi xatira we.